Berê temaşevanê me em îro li bajarê Til Temirê ne. Wekî bajarê neteweya demokratîk a biratiya gelan tê naskirin ku tê de Kurd, Aşûrî, Ereb jî di vê herêmê de hene û di nav wan de jî helbestvanên navdar jî tê de têne dîtin. Me xwest îro xeleka xwe ya îro bi helbestvaneke gelekî ciwan bi temeneke xwe yê zaroktiyê de helbest nas kiriye û helbest nivîsandine da ku em kurtejiyana wê nas bikin, berhem û xebatên wê yê helbestê nas bikin. Em ê mêvanê xwe bi we bidin naskirin. Mêvana me mamoste Nalîn Yûnis e. Mamoste tu bi xêr hatî bernameyê me. Gelekî spas, em kêfxweş bûn. Em îro mêvanê we ne û tu jî mêvanê bernama me yî mamoste. Sax be spas. Mamoste Nalîn ez vê pirsê cem te de dest pê bikim. Rastî jî bernameyekî wisa dema tu li helbestvana dinerî piraniya rêjeya zilam pir in yanî. Vê carê rastî jî xeleka me yekem em bi hevalekî jin re derbas dikin bi te re ye. Dixwazim destpêkê wisa neke kurtejiyana te ji bo temaşevana tu me re parve bikî. Te kengî dest bi nivîsa helbestê kiriye, çawa ew hezkirina helbestê bi te re çêbûye? Bi rastî di warê helbestê de, di warê nivîsandina helbestê de min bi temenekî biçûk dest bi helbestê kir. Dema ku di destpêka şoreşa Rojava de 2012 de li bajarê Til Temir navenda çand û huner vebû. Taban ne bi rengekî navend dema ku kar û xebatê me di nava malan de bû me dest pê kir. Di riya çand hunerê de ez Zarokek pir biçûk bûm, ya herî biçûk di nava komê de bû. Ez ketim warê helbestê de, di riya helbestê de gelek mamoste helbestên xwe dinivîsandin, didan me, min helbestên wan dixwend û min pêşkêş dikir. Li ser vî awayî mam ta ku ez temenê min bû 14 15 salî. Min ji xwe re got ka çima ez Helbestan nanivîsînim, çima ez ê her dem helbestên nivîskarên din bixwînim. Di wê demê de hêdî hêdî min dest bi nivîsa helbestê kir. Bi rastî dema ku min helbest jî nivîsand bi zimanê erebî bû lê bi gotinên kurdî bûn. Ji ber ku hîn di wê demê de zimanê kurdî dest pê nekiribû, hîn tune bû. Ji xwe ji destpêka refê de ji refa yekê heya refa heşta min bi zimanê erebî xwend. Piştre zimanê kurdî daket dibistanan de. Di refê niha de min dest bi xwendina kurdî kir. Him refê niha bi zimanê kurdî bû û him jî destpêka vekirina asta yekemîn û duyemîn û sêyemîn di wan astan de min xwest ez xwe pêş bixim ji bo ku ez karibim helbestên xwe bi zimanê kurdî binivîsînim. Di wê demê de ez min Helbestên xwe bi zimanê kurdî nivîsand. Yanî mamoste nanê tu wê ferq dikî ku dema te helbest bi zimanê erebî dinivîsî yanî tîpên erebî em ji xwe dibêjin lê bi peyvên kurdî ahvokên kurdî te hûnandin hatibû nivîsand. Ferqa wê heye dema te ew helbest bi veguhestin tîpên latînî? Bi rastî ferqa wê pir mezin e. Ji aliyê xweşikbûna nivîsandina helbestê bêhtir xweşik dibe, gotinê wê xuya ye. Dema ku tu bi zimanekî erebî dinivîsîne, bi tîpên erebî tu nas nake ku tu bi zimanê xwe dinivîsîne. Dema ku zimanê kurdî derket em pir kêfxweş bûn ku îro ro em bi zimanê xwe dinivîsînin, bi zimanê xwe helbestan dibêjin, bi zimanê xwe gelek Cûreyên din dinivîsînin. Yanî pir kêfxweş im, ferqek pir mezin jî heye. Gelek kes wisa di temenê ciwantiyê de ji ber ku te got di refê niha de êdî fêrî kurdî bûyî jî te ewqas zehmetî nekişand mamoste ji yanî ji refa yekê hetanî heşta tu bi erebî bixwînî ji gavê nû ve tu bikî kurdî hemû tişt. Bi rastî zehmetiya ku tu bêjî ti zehmetî tune bû. Yanî ji ber ku zimanê me ye. Me hez kir, eşqa me zimanê me re çêbû ku em em hêza me xurtir bibe ku em bi zimanê xwe fêr bibin. Ji ber wilo di refa niha de tecrûbe gelekî xweş bû ku min te astengî nedît. Ez pir kêfxweş bûm bi fêrbûna zimanê kurdî. Rast e, ji ber ku gelek car wisa hinekî zehmetiyan tînin zar ziman fêrbûna zimanê kurdî. Baş e mamoste te got di temenê çûk de te helbest dixwendin yanî ji di navendên çand û huner a Til Temir de te kar dikir. Dema ku te di dest bi nivîsa helbestê kir mamoste wisa destpêkê te xwest li ser çi rewşê binivîsînê? Bi rastî nivîsandina helbestê min Di warê yanî jiyana ku ez tê derbas bûm, jiyana ku ez bi temenî biçûk dema me ku me çavê xwe li dinyayê vekir şoreş dest pê kir. Dema ku min dest helbestê kir. Gaveke nû ji Şoreşa Rojava bû. Ji bo wilo bandora min giş ya helbestê li ser nivîsandina xemgîniya ku welatê min tê derbas bû, êşa ku welatê min tê derbas bû, di riya helbestê xwe de min ev bûyer û dîmen anîn ziman. Baş e mamoste, tu yek wan helbestê xwe dikanî ji me re û ji bo temaşevanê me bînî ser ziman? Tamam ez ê helbestekê bêjim navê wî Xewna Azadiyê ye. Xewna Azadiyê. Yanî her kes ji me yanî nû dixwest azadî yanî weke hilmekê ji me re bû ku em azadiya xwe bi dest bixin. Û ew xewn pêk hatiye ya na li gorî te? Ew pêk hatiye. Destpêka helbestê de wek xewnekê ye. Wek xewnekê ye. Lê dema ku helbest hêdî hêdî pê dere azadiya xwe bi dest dixe. Dayê min xewneke dît. Di wê şeva reş û tarî de, di şeveke dirêj de, di nîvê wê şevê de min xewna azadiyê dît. Xewneke ku bi dengê bilind banî azadiyê dike. Lê min ti wêne di xeyalên xwe de nedidît. Tenê dengên mirovan dihate min, li ronahî û azadiya xwe digeriyan. Li ronahî û azadiya xwe digeriyan. Azadî, azadiya fikir û mejî ye. Azadî, azadiya jiyanê ye. Lê ez ê weke kevokeke spî bi her du baskên xwe yên bi her du baskên xwe yên ku pê difirim ez ê li azadiya xwe bigerim. Lê ez ê bi dilekî xurt û bi dengekî bilind bang kim, Azadî yan azadî. Ji ber ku ez weke ew kevoka spî ya ku zilm û zordariyê qebûl nakim. Her tim bi azadiya xwe li ezmanên şîn digere. Dayê, di wê xewnê de min li azadiya fikr û ramanên xwe geriyam, lê min tişteke nedît. Ji bilî dengê bilind, ew jî mejiyê min bû, ew jî mejiyê min bû yê ku banga azadiyê dikir. Ji bo yî xwe rizgar bike ji qeyd û bendên desthilatdariyê. Ji ew xewna bê wêne, xewna tarî ya ku bê azadî. Lê dema ez li azadiya xwe digeriyam, min dît hêdî hêdî xeyalên xweş li ber çavê min çêbûn, weke gula sor û darên zeytûnan û hêdî hêdî erd şîn dibûn û gul û sosin dibişkivin. Û di wê demê de fikr û ramanên min azad bûn. Û dema ku û dema ku min azadî dît, xewna min azad bû. Lê ez ê dîsa bêjim, ez gihaştim heqîqetekê ku mirov bi fikr û ramanên xwe weke kevokeke spî li ezmanên şîn digere bi azadî. Û ez ê her tim bifirim weke kevokeke spî û bifirim bi azadî, bihizirim bi azadî, Bixwînim bi azadî weke bilbilan bi azadî, binivîsînim bi azadî, şer bikim bi azadî, bigerim bilîzim bi azadî û ez ê her tim bi azadî bijîm û ez ê her tim bi azadî bijîm. Gelek spas, rastî jî xweş e. Ew tê bîra te mamoste Nalîn te kengî nivîsandiye ev helbesta Xewna Azadiyê? Bi rastî ev helbest min 2021 de nivîsand. Bi rastî ev xewn jî Min bi rastî xewn dîtibû. Min xewnek dît tenê deng dihat min. Di saet duwazdan de bûm. Ez ji xew rabûm min dît deng li ber guhê min heye. Ez fewren ez reviyam pirtûk pênûs û lênûsa xwe anî û min hêdî hêdî xewna xwe nivîsand. Baş e. Mamoste Nalîn ez dixwazim wê ji bo temaşevana te ji me re bînî ser ziman. Gelek helbestvan cana bûyerek, sedemek heye heta radihêjin wê pênûsa xwe helbestê dinivîsîne. Yanî yek wisa taybetmendiyê ku bi te re derbas bû, çi bû sedem ku te dest bi nivîsa helbestê kirî? Tenê hezkirin bû yan bûyerên din ê bi te re çêbûne heta te xwestiye helbestê binivîsînî? Bi rastî dema ku ez tevlî çandê bûm, hezkirina min ji helbestê re û bandora min ji civaka ku ez tê jiyan kirim. Mafê me tune bû di dema rejîmê de. Niha dema ku şoreş dest pê kir 2012 de hêdî hêdî yanî em bêjin fikr û felsefeya Rêbertî li dinyayê bela bû. Em wek Kurd me dengê xwe bilind kir, me ji bo mafê xwe me şer kir. Min dixwest ez ev bûyeran jî weke di riya helbestê de em jî dengê xwe bilind bikin. Yanî ne tenê di riya çekê re ji ber ku lênûs pênûsa me jî tê weke Sîlah ku em jî pê şer bikin û dengê me bigihêje hemû netewan. Baş e mamoste di malbatê de bi xwe kesê wisa tu jê bandor bibe helbestvan hebûn di malbata te bi xwe de? Bi rastî di malbata min de helbestvan tune ne. Lê belê malbat ji min re bûn pêşeng, pêşengtiya min kirin, alîkariya min kirin. Û yanî ew jî bi min re bûn alîkar ku îro roj ez gihatim vê astê û min helbest nivîsand. Mamse yanî tu wek jineke ciwan yanî keçeke ciwan jî di vê temenê hanê de te dest bi nivîsa helbestê kiriye. Di civaka me ya ku em tê de jiyan dikin beriya şoreşê jî û piştî şoreşê jî hîn hişmendiyekî vî rengî heye. Yanî astengiya pêşiya jinan pir heye. Ew astengiya ku li zêde dibû kelim pêşiya te ji bo pêşketina te, jiyana te ya helbestê de derbas bû? Bi rastî civaka ku malbata ku ez tê de jiyan dikim ta astengî ji mir çênebûn. Ama ji bo jinên din hîn ew hişmendî heye. Dibin astengî li pêşiya hemû jinên ku hestên xwe, hunera xwe bidin diyarkirin. Yanî hîn jî ev hişmendî heye. Niha jî hin piranî jinên me yanî em karin bêjin jinên helbestvan pir kêm in. Ji ber ku çima ev jin nikarin hunera xwe, nikarin helbestên xwe, hestên xwe bide diyarkirin ji ber ku hîn ev hişmendî heye. Ev hişmendiya hanê zihniyeta berê dibe astengî li pêşiya van jinan. Yanî ez bi hêvî me hemû jinên ku yanî cewherê hunerê, cewherê van hestan ciwan hebe bidin diyarkirin. Yanî pir car helbestvan dibêjin Helbest ji hestekî tê û tu tê jî tu wisa di navbera jin û zilaman de bigirî dest, tê bibînî ku hestên jinê ji ya zilama bêtir e, lê ruxmî wê jî helbestvanê zilam jî yê jin bêtir têne dîtin. Ji ber ku hestê jinê pir tenik e. Jin hestê wê ji dil e. Yanî dema ku ji tiştekî hez bike yan jî xemgîn bibe Helbestê wê pir kûr tên. Erê. Baş e mamostane tu hemû hestê xwe di helbestê de tînî ser zimanê hemû tiştên ku te re çêdibe xeyalên xewnên ku tu dibînî. Belê ji xwe di riya helbestê de xaseten helbestvan bi taybetî helbestvanên jin dema ku ew Yanî hunera wê hebe di riya helbestê re. Yanî kare hemû tiştên xwe, hestên xwe bîne ziman. Yanî dema ku ez vê helbestê dinivîsînim vê hestê xwe, tenê bi nivîsandinê bi yan jî bi xwendina helbestên xwe bi pir bêhna min fireh dibe. Rast e. Yanî êdî tu nivîsa helbestê de tu Tu hemû hestên xwe tînî ser ziman. Baş e mamoste, yanî wisa dema tu helbestê dinivîsî tu bi tenê dimînî yan jî kesên hewildor dibin li dora te hebin? Bi rastî nivîsandina helbestê wexit jêr tune ye. Yanî ema ji xwe re bêjim ka ez rabim helbestekê binivîsînim ev ez tu helbest tu gotin mir dernakeve. Ji xwe nivîsandina helbestekê di di cihê nediyar, wextê nediyar tê nivîsandin. Ama Yanî carna dibe ku nîvê şevê jî Temamen. Bes ino cihê ku yanî milet li dorê be ez nikarim. Divê ku ez tenê bim. Wisa bi tenê bûn. Ji ber taybetmendî hene wisa hunermend carna dixwazin di şahiya de jî hestên wan carna hene ken di xewnekê de bin yan jî biçin xwezayekê rûnin jî helbesta dinivîsînin. Baş e mamoste. Yanî ji bilî malbata te wisa kesekî tecrûbeyekî helbestvanekî ku li bajarê Til Temir be yan jî ji derveyî wê ku bi te re ji bo rastkirina peyvan, bikaranîna hevokên kurdî yan jî rêzimanî bi te re bûn alîkar? Bi rastî dema ku ez di çand û huner de bûm, hevalê ku helbest dinivîsandin min fêrî helbestê kirin ku çilo binivîsînim, çawa beşê helbestê ji hev cuda bikim. Bi te re bûn alîkar be. Bi min re bûn alîkar. Şêwayê rastnivîsa wê di xebatên rêzimanî de tu îtîmadê ser xwe dikî yan jî kes hewldor bi te re alîkar dibe? Bi rastî yanî pirê caran kes yanî mesela min re alîkar nabin. Ez îtîmadê li ser xwe dikim yanî. Û piranî helbestên min yanî ez ji te re bêjim helbestên vekirî ne yanî yanî qafiye jê tune ye. Qafiye jê tune yanî ji bêjin Curekî helbestan heye, helbestên azad in yanî yên û jin vî rengî têne dîtin. Tu bi kesî îstîşare jî dibe mamosta şêwiriya wî bixwazî vê hevokê vî rengî hanê? Bi rastî. Tu nabînî yan tu naxwazî ev? Ji xwe li vir cimhe Tiltemer kêm in ku bi zimanê kurdî dinivîsînin. Kêm in yanî ne nû mesela ez dixwazim yanî tiştekî baş e. Hendekî bidin me re. Ji ber tu bikinek çawa dema mirov dest bike karekî dike, xebatekî dike, kesên wisa bi temen hîn ku demdirêj xebat û helbest nivîsande, gotinên wan yanî têbînîn ku ew bêjin gelekî girîng ji bo mirovan. Bi rastî gelekî girîng e dema ku kesekî hebe alîkariya me re bike, dema ku me re helbestekê binivîsîne. Tu nerîna wî bixwaze meselen çi cihekî şaştî hebe, guhertin jêr divê yanî gelekî pir baş e bes ema li vir li cem Til Temir dikare bêje li bajarekî biçûçik hinekî zehmet e yanî. Baş e. Baş e mamosta Nayîn ana tu ji bo temaşevanê me kîjan helbestê ji me re bixwînî? Ez ê helbestekê bixwînim. Bi rastî helbestê min hemû dikare bêje ji 2018 de û vir de. Lê di van salê neh de min kêm helbest nivîsandine ji ber ku hin derfetê min jî tune. Lê ema vê helbesta min heger ez bimirim. Ji xwe nas dikin em di rewşekê yanî her di her malekê de şehîdek û du şehîd hene. Rast e. Fe min dixwest di riya helbestê xwe re ez hestê hemû kesî bînim ziman. Kerem bike. Heger, heger ez bimirim hêsiran nebarînin, gulan belav bikin li ser axa min, tabûta min bixemilînin ji ala welatê min, heger ez bimirim hêsiran nebarînin. Dayê, dayê negirî bilorîne, ez şehîdê welatê xwe me, ez pekrewanê doza xwe me, li ser doza serokê xwe me. Ez şehîdê gelê xwe me, dayê bilîlîne, hêsiran nebarîne. Heger ez bimirim, hêsiran nebarînin, min di nava axa welat de veşêrin. Li ser gora min gulan biçînin, dayê bilîlîne, hêsiran nebarîne. Ez şehîdê welatê xwe me, min di himbêza welat de veşêrin. Dayê bilîlîne, tu dayika şehîd e, serî rake, hêsiran nebarîne. Heger ez bimirim, hêsiran nebarînin. Baş e mamoste te ev helbest yên wisa heger ez bimirim bi taybet jî wisa ser kurtejiyana yanî şehîdan te gotiye. Te ji bîrî wê te li cî ne gotine di şahiyan de di merasîman de? Min di merasîmê şehîda de ev helbest anî ziman min got. Yanî ew dîmenên wisa bi êş dema tu dayika dibînî tu zarokan dibînî Însan pêşberî te ne ew şehîd dikevin rastî hestê însana her zêde dibe di vî alî de. Di vî alî de mamoste ez dixwazim pirsekî wek her tim bi helbestvanan e têne çêkirin. Dema ku însan di hestên xwe de bixwaze çekî bîne ser ziman cana dibêje hevok têrê nakin, peyva digerin tê de nabînin. Bûyerê vî rengî bi te re çê dibin? Bi rastî niha ez wek helbestvan ji dema ku min dest bi nivîsa helbestê kir tenê di Dwarê xemgîniyê de, dwarê şehîda de. Niha ku ez bixwazim tiştekî li ser evîniyê yan li ser hevaltiyê yan li ser tiştekî din bînim ziman, bi rastî yanî ev bûyer mir derbas bûye. Hesim gotin têrê nake yan gotin windayî ye yan kêm e. Fe hinek zehmetî hene bi rastî. Baş e di vir de Em bêjin dê ti xebatên helbestê jî dikî, karê û cuda xebatên cuda jî dikî. Di xwendina helbestê de mamoste em bêjin yên klasîk yên Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê heta çiqas asî bandoriya wan helbestan li te dibe? Bi rastî Xwendina helbestên Melayê Cezîrî, Feqiyê Teyran û Cegerxwîn gelek helbestvan jî hene. Ji xwe xwendina helbestê wan bandoreke pir mezin ji ber ku di riya wan de çanda me hat parastin. Em di riya wan de gihaştin vê astê. Fe gerek em girîngiyê bidin xwendina helbestê wan û ji xwe heger em pirtûkê wan bixwînin, helbestê wan bixwînin bêhtir fikr û ramanê me jî di warê helbestê de berfirehtir dibe, gotin çêdibe. Tu nas bike rê û rêbazê helbestê çilo tê nivîsandin. Ji ber ku ew mamosteyên herî mezin e. Mirov ji wan helbestvan ji wan fêr dibin. Fêr dibin û bandor jî dibin yanî. Ema ev jî heye mamoste min pir car di bernameyê de gotine. Gelek kesên nûjen helbestvanên ku dixwazin binivîsînin mirov ji beriya xwe tecrûbekê digire, bandor dibe. Lê nayê wê wateyê ku mirov gotinên wan kesanan bîne û peyvekê lê zêde bike binivîsîne jî bike ya xwe. Di riya nivîsandinê de meselen Eno helbest çilo tê nivîsandin, taybetmendiyê helbestê çi ne. Yanî dikare ev ji xwe re bigire bike esas. Yanî her mirov gorî hestên xwe. Mesela niha ez nefsa helbest çê nabim dîsa nefsa gotin di helbesteke din de bi kar bînim. Baş e. Mamoste heta niha ez dixwazim vê bibêjim. Yanî dema ku helbest têne gotin tu dixwînî jî tu carekê dinivîsînî. Tu cara din lê vedigerî guhertin tu dixêkî yan tu carekê yek nivîs. Ji ber çima ez dibêjim helbestvan dibe ew hest hate te. Çi hate te tê binivîsîniye. Piştî tu lê dixwînî tu dixwazî vê hevokê vê gotinê biguherînî. Belê rast e dema ku hestên te hest hatin, îlham hat helbestvan dinivîsîne. Dema ku nivîsandina xelas kir mecbûr e tu lê vegere. Ka şaştî di ku de yê. Ji bo herfekê tu wê hevokê kişî diguherî. Yanî wek cana mirov dibe îlham bên wek însanê me berê pêxember terî wehî ser wan da diketin ew jî demkî ye. Ji bo helbestvana hesteke demeke wê heye. Ew helbest yanî ew hest hate heger nivîsna nivîsane nivîsan jî derbas dibe. Xebatê ku tu dikî bandorê li nivîsa helbesta te dikin mamoste yana kar û xebatê ku ana weke jineke ciwan di nava xebata de kar dikî te. Bi rastî yanî bandor dike bes ne ew bandora herî mezin e. Yanî li ser helbestvan dimîne kar xwe vala bike, bixwîne, binivîsîne, li helbestên xwe vegere. Pirî caran dema ku ez helbestê xwe dixwînim ez hez dikim ku ez rajim pirtûka xwe, pênûsa xwe ez dest bi nivîsandinê bikim. Yanî ew bandor dike bes ino ne bi rengekî mezin. Dema yek di dest helbestê dike mamoste tim dixwaze yek piştevaniyê bide wî. Yani piştgiriyê bide wî. Yani bi taybet ya te dema te nivîsand û gotina xwe te got wisa yekê wisa pir piştevanî da te got derkeve binivîsîne hest xweş e. Hene di jiyana te de? Bi rastî dema ku piştevanî tune be ji xwe me em nagihêjin vê astê. Rast e. Ji bo wê ji ber ku piştevanî heye hemû kes hez kir ji van helwestan ji van gotinan. Gelek kes gotin em dixwazin meselin tu li ser vî warî binivîsîne li ser vî tiştî binivîsîne. Bêhtir hezkirina min ji helbestê mezintir bû. Yanî heta niha em dikarin bêjin wisa mamoste Nalîn te helbesteke xwe gotibe Nivîskarek yan jî kesekî ku lê guhdar kiribe bê bêje mamoste têbînî wekî mulaheze rexne li te bike. Tu wan tu rexnê qebûl dikî ji bo guhertina wan jî? Serokatî gotiye heger tu min rexn nekî tu ji min hez nakî. Fe ji ber wilo dema ku însanî ku şaşiyê te bibîne û rexndayînê te bide ev tiştekî pir xweş e. Ji ber ku ez vê helbestê dixwînim û min nivîsandiye ez vê şaştiyê nabînim. Bes hevalê min yê ku guhdar kiriye ev şaştî dît yan jî meselen ev nivîskar ev şaştî dît û hat ji min re got meselen ev tîbînî. Bi rastî ez ê pir kêfxweş bibim û tîbîniya wî Yanî helbesta te dewlemend dike, zengîn dike. Erê. Ê ev tişt bi te re rû daye mamosta heta niha? Tiştekî wisa tu bêjî te cîkê gotibe bêjin mamosta nanî ji dê ve vê hevoka hanê tu bikaribî Ew ê baştir be. Çêbûye pirî caran hin heval guhdar kirine û têbîniyên xwe jî dane. Têbîniyên yanî pir xweş bûn. Yanî min dît helbesta min dewlemend bû, zengîn bû. Baş e. Tu ana helbesta çi ji me re bixwînî ji bo temaşevanê me? Çav man li riyan. Ji xwe çavê çavê hemû kesî li riya zarokî wî ye, li riya şehîdî wî ye. Yanî dema ku ez êşekê dibînim ez bawer nakim ku ji nişka bû ji ber çavê min çû. Fe min ev helbest nivîsand. Çav man li riyan, dil man li hêviyan, hêsir di çavan de êdî neman, weke çemê ku av tê de nemîne. Xewn û xeyalên min nemane, weke kevokek bask şikestî be. Ban dikim tu nabîzî, ban dikim tu deng nakî. Li te digerim li gund û bajaran lê te nabînim. Ez her tim te di xewn û xeyalên xwe de dibînim lê xewn li ser her du çavê min nemane. Ta ku ez te bibînim di xewn û xeyalên xwe de. Ez her şev li wêneyên te dinêrim û te di bîra xwe de tînim. Çima, çima tu nayê êdî bes e. Çav man li riyan û dil jî man li hêviyan. Ez bi hêvî me ku wê rojek ji rojan were û ez ê te bibînim. Lê ez ê li benda te bim û li hêviya te bim ta ku ez rojek ji rojan ez te bibînim. Baş e mamoste ev helbest bûyerek bi te re çêbe yan jî wisa te pir tişt dîtine heta te ev helbest nivîsandiye? Yanî her helbestek wateyekî wê jê re heye, bûyerek çêbûye. Bi rastî her helbestek û hestekî wê heye. Ev bûyer dema ku Şehîd Serhed şehîd ket ji xwe cenazeyê wî nediyar e. Fe ji bo wilo min bawer nekir ku şehîd ket. Fe. Dikare bêje piraniyê helbestê min. Ji bo wî te nivîsane baş e. Mamosta Nalîn Til Temir bajarekî xweş e. Em dixwazin ji bo temaşevanê me jî ne tenê em li vê dekê xeleka xwe derbas bikin, em ê hane bi hev re biçin cihekî wisa xweş Til Temir tê gotin, Kinêr e navê wê. Em ê li wê dekê bernameya xwe berdewam bikin. Berê temaşevanê me em hatin navenda Kinêr ku li bi xwe li bajarê Til Temir e, navendekî gelekî xweş e. Me xwest xeleka xwe îro bi we re berdewam bikin di vê cihê herî xweş de. Mamosta Nalîn tu bi xwe hatî vê cihê hanê ji bîrî bernama ku îro? Ji xwe em her gav tên vê cihê, cihekî xweş e. Tu kengî aciz dibî tu berê xwe didî vir yan jî? Dema havînî di vir gul, dar, şînkatî lê pir in. Cihê pirî xweş e. Rastî tişta balkêş Til Temir xwezaya wê heye yanî wekî min got nêzîkî Serêkanî ye xwezaya wê gelekî lê heye. Mamosta Nalîn ez berdewam bikim mijarekî helbestê te rastî jî gelekî peyvên xwe hûnandine xweş hatiye nivîsandin. Gelo heta niha em bêjin te hemû tomar nekirine cîkî nesecilandine? Bi rastî min helbestên xwe tomar nekirine, tenê li ser pirtûkê dinivîsînim. Ser pirtûkê dinivîsîne. Te wek pirtûkek berhemek çêkiriye yan jî tu li ser wê xebatê? Na, hîn ez li ser wê xebatê me. Înşallah demê pêş de em ê pirtûkekê çêkin. Yanî astengî li pêşiya te heye yan jî tu di hewl didi yanî? Bi rastî ez hewl didim ku pirtûka ku ez çêkim gelekî dewlemend be, zengîn be, hemû cûre tê de be, xemgînî be, evînî be. Hezkirin yanî her tişt rengo renga be. Tu heger te ti nav ji bo wê diyar kiriye hîn yan te tê Bi rastî hîn min ti nav diyar nekiriye. Bes heger min diyar kir ez fikirim ku ez bikim dengê welatê min. Dengê welatê min. Yanî tê de hemû hest in. Ya min be tu bêjî hestên welatê min baştir e ji dengê welatê min. Ew jî dibe. Deng belkî hunermend bin ema tu bê hestên welatê min xweş e. Ew wekî pêşniyar em dikin bernameyê de. Mamosta Nalîn heta niha helbestvan gelek car helbestên xwe didin hunermenda. Te tu hewldanekî wisa kiriye ku tu bidî hunermendekî vê helbestê bêje? Bi rastî min tu carî helbestê xwe nedane hunermenda. Te nedayî. Tu bi xwe tevlî çalakiyan dibî mamoste çalakiyên ku li bajêr çêdibin, festîval bin, mehrîcanê helbestê dibin? Niha li ez tevlî gelek çalakiya bûm. Mehrecan, mehrecanê Yekîtiya Rewşenbîra, şahiyên ku li vê dekê çêdibe ez tevlî dibêmê. Yê Yekîtiya Rewşenbîra û dervê wê tu tevlî dibî? Dervê çandê be, Yekîtiya Rewşenbîra be em tevlî dibên, em hestên xwe, helbestên xwe di nava wê naverokê didin diyarkirin. Mamosta Nalîn, yanî yek ji sedema ku mirov dibîne Kurd û helbest tiştin zêde nêzî hev in. Yanî me got helbest ji hestekî tê, ji êşekî tê, ji koçberbûnekê tê. Kurdan jî her êş dîtiye, her koçberî dîtiye. Yanî di nerîna te de civaka me yê Kurd îro di Rojavayê Kurdistanê de giringî dane helbesta Kurdî ye? Bi rastî wekî te got Kurd û helbest zêde nêzîkî nêzîkî hev in. Yanî em karin bêjin weke dil û nefes e. Pir bi hev girêdayî ne. Yanî ji demên berê, berî hezar salî Kurd di riya yanî nivîsandin tune bû. Di riya çîrokan re, helbestan re, di stranan re yanî hestê xwe dan diyarkirin. Yanî di riya helbestan re hestê xwe, êşa xwe, şoreşgeriya xwe yanî desthilatdariya ku ketin bin de, zilma ku dîtin, giş di riya helbestê re, di stranan re, çîrokan re dan diyarkirin. Ji bo wê em karin bêjin Kurd û helbest yanî wek goşt û neynûkê ji hev qut nabin. Ji hev qut nabin û Kurda rastî jî her çendî çiqas komkujî bi ser wan de hatiye di riya helbestê re xwestine wê êşê bîne ser ziman. Baş e mamoste yanî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelek helbestvan dibêjin ku rola me wisa paşguh hatiye hiştine, kes guh nadin helbestvanan, nivîskaran. Di nêrîna te de ev yek pêkan e di şoreşa me de? Bi rastî ez jî tevlî nêrîna wan dibim. Ji ber ku tenê yanî em yanî hestên xwe, tiştên nivîsandinê xwe em dinivîsînin lê ema pirê caran nayên diyarkirin. Yanî em tenê dinivîsîn û di vê pirtûkê dihêlin, dinivîsîn di vê pirtûkê dihêlin. Yanî derfet nîn baş werin pêkanîn wê baştir bin. Yanî tiştê ku em binivîsînin em derxin. Yanî niha jî em karin em bela bikin li ser hemû dîmenan lê ev tenê tê yanî têrê nake. Dema ku meselen em şevbuhêrkekê çêkin hemû Milet lê hazir bibin. Di wê şevbuhêrkê de hêdî meselen em bêjin moralê me jî bilind dibe ku em hêdî hêdî xwe pêş bixin û helbestên xwe binivîsînin. Rast e. Baş e te ana çi helbestê ji me re diyarî pê temaşevanê me bikî? Bi rastî helbesta pênûs û lênûsa min. Xwe ew jî Pênûs û lênûsa min. Yanî ji ber ku ew ya tenê meselen hemû êşê me û birînê me li ser wê pênûsê tê nivîsandin. Bihna min teng bû. Ez aciz bûm. Ez bi tenê bûm, ne dost, ne jî heval, bi tena xwe bûm. Di nava çar dîwaran de bûm, tenê pênûs û lênîsa min bû, bi min re bû. Tenê ew hevalên min bûn, ew yên ku li min guhdar dibûn û min jê re kul û xemên xwe digot, tenê ew li min guhdar dibûn ta ku min bêhna xwe fire dikir. Ew lênûs û pênûsa min bûn. Di her gav de û her saet de û her şevê de min jê re Kil û xemên xwe digot. Min dilê xwe jê re vedikir ta ku ez ji xew, ez ji xwe ber li ser pênûsa xwe re di xew re diçûm. Û stêrkên û stêrkên wên şevê kil û derdê min dixwendin û çûkên li ser wan şahan ji xwe re dikirin stran û dilorandin. Lê ez ê çi bêjim? Stêrkên li wan ezmanên tarî yên ku bi şewqa xwe şevronî dikirin û çûkên li ser şaxên darê ji xwe re dikirin stran û dilorandin bi min re mujûl dibûn ta ku ez hişyar dibûm. Lê talî ji van kul û xemê min re tune bûn. Ew in yên ku bi min re mujûl dibûn. Te sedema nivîsa vê helbestê hebû yanî heta navê kir pênûs û lênûsa min. Bi rastî hinek kes tu nikar hemû hestên xwe ji her kesî re bide diyarkirin. Yanî tu karî meselen raşt pênûs û lênûsa xwe û hemû hestên xwe çi di jiyana te de derbas bibe, çi êş, xemgînî bi, tu karî jê re bêjî û binivîsînî yanî. Yanî mirov di riya nivîsandinê de gelekî bihna wî fireh dibe. Rast e. Mamoste me beriya vê ana mijarek me got helbestvan vê yekê dibêjin ku di şoreşa Rojava de zêde rola me kes nade pêş. Lê ev jî beşekî mezin heye helbestvan dikaribûn rola xwe weke ku tê xwestin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bilîsta. Tu wek jineke weke ciwaneke jin û helbest. Bi rastî Ev jî li ser hilbestvanan dimîne. Dema îro ro hemû hestê min ez dengê welatê xwe didim diyarkirin. Divêge ez bi dengê xwe, bi nivîsandina xwe ez dengê xwe bilind bikim. Di riya hestên xwe, nivîsandina xwe ez dengê xwe bigihîjim hemû cîhanê yanî. Niha îro li ser hemû Malperan ez karim dengê xwe bela bikim, nivîsandina xwe bela bikim. Ev jî rolek pir girîng helbestvan karî bilîze. Yanî helbestvan bi xwe dikane dora xwe rola xwe bilîze. Tu dibêjî yanî weke helbestvaneke jin pêwîst e ku jinekî bixwaze hestê xwe derxîne astengî li pêşiya wê çêbibe. Yanî dibin nimûne bibe. Çawa te li ber xwe da, te rê te rê ji xwe re vekir û kanibû zehmetî bikişandane jî. Di nêna te de mamoste hîn ew astengiyên civakê li pêşiya jina hene? Bi rastî ji xwe dema destpêka şoreşê astengiyên pir mezin hebûn. Lê ema bi zanîna vê felsefeyê, bi zanîna vê şoreşê astengî kêm bûne. Em nabêjin ew astengiyên pir mezin hene. Lê ema dikarin bêjin serê sedî em bêjin 15 astengî hene. Niha hemû jin azadiya xwe bi dest xistine, di riya hestên xwe, hunera xwe kari hestên xwe bide diyarkirin. Yanî rê li pêşiya hevalên jin vekirine. Rê li pêşiya hemû hevalên jin hene bes lê ema em karin bêjin hîn belkî ew hişmendî di mejiyê wan de hatiye çandin. Em ew ji xwe ji wê hişmendiya hanê mejiyê xwe ji wê çanda dewletê xelas bike, xwe pêş bixe, xwe azad bike wê baştir be. Mamoste Nalî tu nafikirî tecrîbeya ku bi te re derbas bû, jiyana ku te tê de derbas bû, tu bidî kesên hewirdora xwe wan fêr bikî, ew jî rahêjin pênûsê û hestên xwe binivîsînin? Bi rastî ev tiştekî gelekî xweş e. Dema ku mirovê derdora te bi kesayeta me re bandor bibe ev serkeftineke yanî pir mezin e. Dema ku kesek were bêje ka ez jî fêrî helbestê bibim. Bi rastî ev kêfxweşiyeke cihê kêfxweşiyê ye. Yanî tu kî bixwaze îro ro li me temaşe dikin, heger bixwaze tecrûbekî re derbas bibe, dikarin berê xwe bide te tê wan re bibî alîkar ji bo wan e. Baş e mamoste di vir de ez dixwazim wisa bibêjim, yanî ewqasî zehmetiya ku kurdan dîtiye, êşa êşên ku zehmetî pirsgirêkên kurdan dîtiye, mirov dikane bêje hemû êşan di riya helbestê de dikane bîne ser ziman, hestên ku tê de derbas bûne kurd. Bi rastî mirov yanî helbestvan çiqasî binivîsîne yanî ez bêjim êşa ku ke em kurd em tê derbas bûne êşek pir giran e. Yanî em çiqasî binivîsîne em nikarin bigihêjin ew hestê hanî. Yanî hestekî pir giranbuha ye, êşeke pir mezin e. Fe em çiqasî binivîsînin fe hîn jî kêm e. Taybet jî Rojavayê Kurdistanê her roj dîrok her rojek bûyerek tê de derbas dibe. Ew bûyer rastî ji destana tê de nivîsandin tê de. Baş e mamoste Nalîn helbesta ku tu ana ji me re pêşkêş bikî kîjan helbestê dixwazî ji me re bêjî? Jin jiyan e. Jin jiyan e. Ez jin im, dayika xwedawend im. Ya ku di jiyana xwe de gelek zor û zehmetî dîtiye. Lê belê bi fikr û felsefeya serokê min jiyana min azad bû. Serokê min, ma ez ê çawa ji te hez nikim û tu hiştiye ez bibim jineke azad, jineke têkoşer, jineke ku li dû doz û azadiya xwe venegere. Ez jin im, jina ku di civaka xwezayî de, di nava hundirê kilanî de zarok û xwezaya xwe bi rihê azadiyê xwedî dike. Lê dema derketina baviksalariyê û dewletperestiyê jiyana min kuştin, pûç kirin û bi hezarê salan di bin zor û desthilatdariyê de mam. Lê îro bi fikr û felsefeya serokê min ez bûm jineke azad, jineke têkoşer, jineke şoreşvan, jineke helbestvan, jineke di qada leşgerî û siyasî de kar dikim. Ez jin im, jina azad im. Ya ku li dû rêça azadiyê û li dû fikr û felsefeya serokê min azad dijîm. Ez jin im, jina dayik im, ya ku bi rihê azadiyê wekheviyê û aşîtiyê zarokê xwe mezin dikim. Ez jin im, jina siyasetmedar im. Ya ku pirsgirêka gelê xwe çareser dikim û ez ê her tim jineke azad bijîm. Êdî bes e ji zilm û zordariyê re ez ê her tim jineke azad bimînim. Weke serokê min gotiye, jin jiyan e, jiyanê nekujin, jin jiyan e, jiyanê nekujin. Her hebe gelekî spas mamoste. Rastî jî gelekî xweş e helbesta dawiyê ji bo jin jiyan e her ew wateyekê wê pir girîng heye. Gelek kes wisa belkî dibêjin peyva hema jin jiyan e durişmeyekî davêjin hema wateyeke wê manayekî wê pir mezin heye. Mamoste Nalîn ez min pir bernameya me êdî ber bi dawî ve derê ez tenê dixwazim di pirsên dawiyê ji te bikim. Yek pîlanama te çi ye demê pêş te wisa tu ji bo helbestvanekê jin? Bi rastî ji bo demê pêş ez dixwazim hîn berhemên xwe berfireh bikim. Helbestên xwe hestên nû lê zêde bikim. Tenê niha hêdî hêdî şoreşa me ber bi serkeftinekê pir mezin ve diçe. Em helbestê xwe jî hinekî kêfxweşiyê têxênê. Ew yanî ez dixwazim jî nû pirtûkekê bi navê xwe bi navê helbestê xwe çap bikim. Em jî hêvî dikin rastî jî ev plana te pêk were. Di heman demê de hestên helbestvanan pir hest diyar in di vê mijarê de. Tiltemir ji bo te tê çi wateyê mamoste? Bi rastî Tiltemir cihê ku şoreşgerî tê dadkirin, cihê lehengiyê ye. Cihekî pir xweş yanî bi rastî ji aliyê şînkatiyê ve bihna min re yanî mirov fire dibe. Cihekî xweş e. Cihekî xweş e, her dewlemend e jî. Baş e, pirsa xwe yê dawî ez ê bêjim gelek kes, jin, ciwan dixwazin helbesta binivîsînin lê pir zehmetiyê dikişînin. Gotina te yê dawî ji bo wan kesana çi dixwazî bêjim? Ez dibêjim wan qeyd û benda bişkînin, xwe bixemilînin bi azadiyê û fikra xwe, mejiyê xwe azad bikin û çi hemû hestên we. Yanî hunera ku we di hundirê xwe de veşartibe, hezarê salan we bin ax kiribin, wan hestin yanî derxînin, pêşkêş bikin. Ji ber ku hemû gelê Kurd helbestvan in, stranvan in, yên çîroka dibêjin ve ev tiştê veşartî hemû derxînin. Rast e mamoste. Em jî hêvî dikin rastî jî êdî ew qeyd û zîncîran bişkînin û rastî jî Rojavayê Kurdistanê di azadiyê hatiye xemlandin. Gelek spas mamoste Nalîn Yûnis tu bû mêvanê bernameya me îro. Me bernameyekî xweş bi hev re derbas kir. Spas xweş bo te jî mamoste. Ez jî pir kêfxweş bûm bi nû ez bûm mêvanê we. Belê temaşevanên me em li vê dekê jî digin dawiya xeleka xwe. Her wekî mamoste Nalîn anî ser ziman ji bo her kesê ciwan yên ku dixwazin hestê xwe bînin ser ziman dibe ku zehmetî di jiyanê de hebe lê mirov di zehmetiyê jiyanê de dimîne wateya wê jiyanê xweştir dibe. Hêvî dikin ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar be.